Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşên heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Yûnis ayeta sih û çara. Dîsa Rabbê alemê di behsa van muşrika de Di behsa van kafira de agahiya didê me divêya Muhammed ka ji van kafira bipirse, ji wan re bêje. Mesela beriya ayeta niha gotibû kî rizqê we didê we ji asîmana û ji erdê? Tu ji wan bipirsê bê Allah Teala rizqê me didê. Kê çav daye we, guh daye we, ê bê Allah Teala daye. Kî saxa ji miriya derdixê, miriya ji saxa derdixê bê Allah Teala. Yê bê cewabê bidin. Êdeyî dijwar e bêje bêna xwe çima hûn îbadet ji wî re nakin, hûn teqwaya wî nakin, hûn berê xwe jê dizîvirênin, hûn berê xwe didina îlah ne dinê, Reb ne din hûn ji xwe re çêdikin. Rebbê we yê heq Allah e. Di gelek ayetê dinê de dibe ya Muhammed tu ji wan bipirsê, Ve le în seeltum men xeleqe semawatî wel arz, heke tu ji van kafira bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiya, leyeqûlûnne Allah, wê bê muheqeq Allah Teala Ev erd û asîman xuliqandiye. Ê wekî ku Allah Teala xuliqandiye çima naxwe hûn berê xwe nadine wî, hûn wî tenê nakine îlahê xwe, hûn îbadet û taat jê re nakin, çima naxwe hûn îslama wî qebûl nakin, qanûn û nîzam û anayasa wî hûn qebûl nakin, hûn berê xwe didine qanûnê beşerî, însan ne weke we qanûna ser serê we çêdikin, hûn wa qanûna qebûl dikin, hûn heqê hakimiyetê û rêveberiyê hûn dikine destê va partiyê xwe yê siyasiyê layiqê demokrat de. Ka bêjin. Haydî dîsa li ser vê ye. Divê qul di bibêje ya Muhammed. Hel min şurekaikum ma gelo hene hinek ji wan şirîkê we ê ku we kirine şirîk ji min re heqê hakimiyetê we daye destê wan a. Gelo hinek hene ku men yebde'ul xelqa tune ji tunebûnî Di destpêkê de tişta bixulqênê, biafirênê û sima pey re yuîduhu careke dî piştî hilaka wî, wî vegerênê. Yanî ji van şirîkê we ê ku hûn dikine şirîkê Allah Teala kesekî ku ji nû ve, ji destpêkê ve, ji tunebûnî tiştekî çêkê û piştî ku bire hilakê ca careke dî bênê vegerênê ma karê? Na. Qul dibêje Allahu, Allah yebde'ul xelqa. Allah Teala çêkirina xwe, çêkirina ku kaînatê çêkiriye ji nû de, ji destpêkê ve çêdike, ji tunebûnê wa çêdike û av bibe hinakê û summa yu'iduhu wê careke dî wan vegerênê. Wekî ku kes nikare tiştekî ji tunebûnî çêbike û nikare careke dî vegerênê. Allah tenê karê vî tiştî bike. Ê naxwe fe enna tu'fekûn çawa berê we ji Allah Teala tê zîvirandin? Digel ku evqa delîlên eşkere li ber çav in. Çawa hê jî berê we ji Allah Teala tê zîvirandin û hûn berê xwe ji Allah Teala ji qanûn û nîzama wî dizîvirênin, hûn îlehtî û rebbîtiya wî qebûl nakin û hûn diçin însan ne weke xwe hûn dikine îlahê xwe û rebbê xwe ka bêjin? Em meydanê dixwînin. Divê piştî ku evan şirîkê we nikarin va tişta bikin, naxwe heq nîne ku wan bikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Ev yek. Û dîsa, Qul dibêje ya Muhammed, Hel min şurekaikum, gelo gelo hinek ji şirîkê we, evanê ku hûn dikine şirîkê Allah Teala, men yehdî îlel heqî, Hineke ku berê însana bidine rastiyê, bidine heqîqetê, ma hineke wilo hene? Na. Yanî van serok û mezinê wê ku hûn dikine şirîkê Allah Teala, hûn heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkinê û dikine destê vana de, nikarin berê însana, berê wî miletî bidine heqîqetê û bidine rastiyê. Lewra qanûnê wan ne qanûnê rast in. Rêya wan, îdeolojiya wan. rêbaza we, metoda we ne rast a. Tişta rast heqî ji cem Allah Teala ye, sîratul musteqîm riya Allah Teala ye, dînê Îslamê ye. Avana nikarin berê xelkê bidine riya rast. Her û qanûna çê dikin, qanûnê we bi kêrî tiştekî nayê. Qanûna ku îro derxistine di mêzeyê bi kêr nehat, siba wê qanûnê betal dikin yeke dî têne. Di mêzeyê nav jî nebû çareserî û yeke dî, yeke dî û yeke dî ev sal e zêdetir qanûna çêkin û çêkin û çêkin, çê nabe yeke dî, çê nabe yeke dî, nabe û nabe û nebûye û heta niha nebûye û nabe. Ya nabe. Ka carekê bêjin wa ev qa qanûnê xwe yî beşerî we ceribandin. Ka mêzênin dema ku qanûna Allah Teala Îslam hakim bû bê rewşa wê çawa bû di zemanê Pêxember aleyhîsselatu weselam de Îslam hakim bû ka mêzênin bê çilo bû di zemanê xelîfa de Îslam hakim bû ka mêzênin bê rewş çawa bû ka biceribênin ev sedsala zêdetir we qanûnê kafirayê Ewropayê we ceribandin hewkayî dîst Carekê jî qanûna Allah Teala, şerîet û nîzama anayasa Allah Teala biceribênin. Hûn dibêne, em ê li ser erda Allah Teala bixwin û vexwin, teamê Allah Teala em ê bixwin û vexwin, lê em qanûnê Allah Teala eleqe nakin. A dê êdî hûn jî bibînin. A dê êdî hûn jî cezayê xwe bikişînin. Qul tu bibêje Allahu yehdî lil heqî. Allah berê însana dê rastiyê. Lewra Allah Teala însan çêkiriye. Allah Teala kaînat xuliqandiye. Ew çêtir bi me dizanê ka riya rast kîjan e. Ew berê me dê rastiyê. Efemen yehdî îlel heqî. Ma ew ê ku berê însana bidê rastiyê, heq û layîqtir e ku ey yuttebea bidine pey. Ê ku berê însana bidê rastiyê yanî Allah Teala ye. Heq e ku em bidine pey wî. Em men la yehdî yehiddî îlel yan ew ê ku bi ser rê ve nabê îlla en yuhda. Yanî kesekî ku ew bi xwe nikarê were ser riya rast îdî wê çawa hineke dî ênê ser rê. Îlla en yuhda heta ku ew newê newê anîn ser riya rast ew bi xwe ji ber xwe bi ser rê ve nabê. Çawa hûn dine pey wî? Fema lekum keyfe tehkumun Ev çi bo bûye, ev çi li we qewimiye, ev hûn çawa hukm dikin vî hukmê pîs? Ev hukmekî pîs e. Ku hûn didine pey van kesên ku kêr nayên wene ser rê, hûn didine pey wan. Ew ew ê ser riya xelet e. Êdî wê çawa hinek însan nedî bêne ser rê. Em hûn çiqa pîs hûn hukm dikin. Ev Allah Teala ji van kesa re dibêje vayê kafirê ku diçin ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzam li din ji xwe re çêdikin. Êdî Allah Teala dibêje wema yettebi'u ekseruhum illa zannen. Zehfê van însana ji zannê pê ve nadine pey ti tiştî dî. Li pey zannê diçin. Hemû tiştê wan zan e. Ewa sedsala zan, zan, zan. Ev ê belkî a partî çareseriyê ji me re bike, zan. Ev layiqlik Ji me re çareseriyê bike zan. Pênc sala vê partiyê ceribênin kêr nehat. Evê ka em ê yeke diyênin, partiyeke dî çêkin, partiyeke dî, partiyeke dî, partiyeke zan, zan, zan. Êdî em milet Hinek hatine xapandin dibe ya dibe a partiya piçikî bêhna îslamê jê tê ha belkî ji me re ji mislimanan re çareseriyekê bike. Eva dî ji wê çêtir e bêhtir nêzîkî îslamê ya. Ev sedsal e zan li pey zanê çûne. Wê partiya bi navê îslamê tiştek ji îslamê re nekiriye. Ev êdî ya dibe wela ekonomî xirab a feqîrî ye û bihabûn e û nizam çi û ka ev partî were belkî edaletê bênê. Ekonomiyê xweş bike, zengîna tam zengîn neke, feqîra tam feqîr neke, diceribênin kî partî tê bin xwe tije dike, halê xwe û aqrebayê xwe û çend hebê derdora xwe zengîn dikin û avanê dî. Ewil şûn parîka wan jî nagihê wan. Avê dinê jî Zulma ku li me Kurda tê kirin heq û mafê Kurda ku hatiye binpêkirin. Ev jî qanûna Allah Teala nakin bi qanûnê xwe yê beşerî kurmancê me jê pê xapen ya belkî ev heqê me yê kurmanca bênê. Ew jî zan. Ev 40 50 sal e wa jî zan û zan û zan. Rabbê alemê dibê zehfê însana didine pey zannê. Yaw evana bi kêr nayên goriya rastşanî we bikin. Hemû zann e, zann. Ve ma yettebiu ekseruhum illa zannen. Zehfê van însana didine pey zannê, nede nadine pey yeqînê. Ya bav û kalê va wilo kir ew ji pey riya bav û kalê xwe çin. Dîtine û nedîtine hal wê ye. Inne zanne la yugnî minel heqî şeyen. Zan ti feydekê nadê li ber heqiyê ti feydeke wê nîna. Heqîqet heye. El hequ min rabbîkum. Heqîqet tişta ku ji cem Rabbê we hatiye. Ev qanûnê ku însan çêdikin ne heqîqet e. Zan ne hemû. Xapandin e. Hîle ye. Inna Allaha muheqeq Allah Teala alîmun bîma yef'alûn. Allah Teala dizanê bi wan tiştê ku dikin. Êdî wê cezayê wa bidê wa. Ava ye, ev sedsal e em li pey zennê diçin û li pey va serok û mezinê ku qanûna Allah Teala avêtine bi şûn xwe ve em li pey wa diçin, ew qanûna çê dikin. Ava ye Allah Teala li vê dinyayê jî cezayê me didê me û ji xwe êdî cezayê mezin axiretê ye. Mezin dibê zehfê însanan li pey zennê diçin. Naxwe em biya zehfiyê nekin. Nebe ya û zehfê însana halo dikin. Yanî ma got zehfê însanan li pey rêkê çûn îdî ew li rê qey rast e. Allah Teala dibê zehfê însana aqilê xwe naşixulînin, dibê zehfê însana ji rê derketîne, zehfê însana dibê zalim in, zehfê însana nezan in, zehfê însana şikir nakin. Yanî li pey zehfa neçe. Rebê alemê dibê xwe ji taxûta dûr bike. Dibê vanê ku xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikina vana taxût in, heddê xwe borandine, dev ji wan berdin, xwe ji wan dûr bikin. Ê dibê na ma kam çi bikin em mecbûr in ka ev partiya belkî baştir bê. Ka ev partiya ha wê ji me re Îslamê bênê, ava dî wê heqê me yê Kurda ênê. Ew Allah Teala dibê xwe ji wan dûr bike. Tu dibê ez ê çim xwe kime bin kontrola wan de. Wa ma kana hazel Qur'anu en yuftera. Ev Qur'an ne ew e ku îftîra wene kirin. Yanî ev Qur'an ne bêbextî û îftîrayî li Allah Teala hatiye kirin. Yanî kesî ev Qur'an li ser navê Allah Teala ji ber xwe ve çê nekiriye. Ev Qur'an ne kelamê ti kesî ye ji Allah Teala pê ve. Wa ma kana hazel Qur'anu en yuftera min dûnîllahî. Ku ji cem xeyrê Allah Teala îftîra û bêbextî hatibê kirin. Na. Welakin tesdîqellezî beyne yedeyhî. Ev Qur'an tesdîqa wan kîtabê beriya xwe dike, yanî Tewrat û Încîl û Zebûr. Wan rast dibêrê, dibê kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê hatiye ji Îsa pêxember re, ji Mûsa pêxember re, kîtabeke bi navê Zebûrê ji Dawûd pêxember re hatiye. Lê belê evan kîtabe niha nemane. Pê lîstin, van fila û Yehûdiya xira kirin pê lîstin. Welew ya heqîqî ma bê jî dîsa em nadine dûv. Em ê bidine dûv Quranê. Kîtaba dawî kîjan e em ê li pey wê çin. Lê divê ku em bawer bikin ku kîtabeke Allah Teala bi navê Tewrat û Încîl û Zebûrê heye. Kesê ku bêna wela ez bawer nakim kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê nehatiye ew divê kafir e. Lewra şertek şertê îmanê divê ku bawerî bi hemû kîtaba bênê. Bê wana kî şertek jê ew e ku bawerî pêxembera bênê. Bêna wana ez bawer nakim. Pêxemberekî Allah Teala bi navê Şueyb nîne, bi navê Mûsa tune, bi navê Îsa tune ye ew divê kafir. Dînê hemû pêxembera dînê Îslamê bû. Dînê Îsa pêxember dînê Îslamê bû. Îsa pêxemberê me ye. Selam Allah Teala li ser hemû bê. Mûsa pêxemberê me ye. Em bawerî bi pêxembera tên. Fileh ne li pey riya Îsa ne. Em li pey riya Îsa pêxember in. Yehûdî ne li pey riya Mûsa pêxember in. Dev ji riya Mûsa qeran e. Riya Mûsa riya Îslamê bû. Dînê hemû pêxembera Îslam bû. Allah Teala di Tewratê de, di Încîlê de ji Mûsayê re jî û ji Îsa re gotibû, Pêxemberê min î axir zeman, navê wî Muhammed e, wesf û nîşanê wî ev in, ev in, ev in, gava hat hûn ê îmanê pê bênin. Van alimê fila û Yehûdiya ev tişt dizanîbû. Hê bi timametî zemanê pêxemberê me de hê Încîl bi timametî nehatibû guhertin. Van alimê fila û Yehûdiyê wî wextî pêxemberê me wextê ku çav pê ketin, wî nas dikirin, wî fêm kirin, zanîbûn ku ew a, lê îman pê netanîn, ji miletê xwe diveşartin. Ji wan re nedigotin, nedigot ew pêxemberê axir zeman e got kîtaba me de behs kiriye, kam îmanê pê bênin ji milet re nedigotin. Wate got ji milet re bigotana milet wê îman anîbana. Îdî ew menfîet û perê got ji miletê xwe kirin wê ser wan qut bibana. Êdî ji bo ku ew menfîet, ew pere ji wan qut nebin, digot em bêjin wê milet ji dûv me berdê. Muhammed em meaş em menfîetan ku perê ku em ji wan distênin wê ji me qut bê. A veşartin. Îdî Allah Teala got win ayetê Allah Teala difiroşin perekî hindikê dinyayê û win bi vî meqamî win berê însana jî ji heqîqetê ji riya rastî win. Êdî alimê Îslamê jî dema ku van ayetê Allah Teala nebêjin, li hesabê zalim û kafir û taxût ayet û hedîsa bêjin, berî însana ew jî ji riya Allah Teala dizîvirên, ew jî dibine ayet firoş û ayet veşêr. Dibine bel'em. Û we tefsîl el kîtabî û ev Quran tefsîla tişta ku Allah Teala nivîsandiya ji me re beyan û eşkere dike. Bi çi qanûn û nîzam Allah Teala nivîsandina ev Quran ji me re dibêje La reybe fî ti şek û şube û guman tê de tune ye min Rabbil Alemîn ji cem Rabbê Alemê ye. Ev Quran ne kesekî ji ber xwe ve çêkiriye. Em yeqûlûne îfterahu Avan kafira vê dibêjin, dibê Muhammed ev gotin ji ber xwe gotina. Em yeqûlûne îfterahu. Ê qul tu bêje ya Muhammed ji ware wekî got dibê dibê te ev Quran ji ber xwe aniye tu îftîrayê li Allah Teala dikî ev ne gotinê Allah Teala ne tu ji ber xwe dibêjî. Ê tamam. Ê de naxwe qul bibêje fe'tû bî sûretin mislihî. Hûn jî sûretekî weke sûretê vê Quranê bênin. Îdî ne kîtabeke bi timametî hûn bênin weke vê Quranê. Ewil got kîtabeke weke vê kîtabê bênin. Peyra Allah Teala ji vê jî kêm kir barê wa got deh sûreta weke sûretê wê bênin. Peyre ji wê jî barê wa sivik kir got sûretekî yek sûretekî weke vê sûretê Quranê bênin. Sûretê herî kin jî sûretê Inna a'teynakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şaniyeke huwel ebter. Di Qurana pîroz de sûretê herî kin ev sûretê Kewserê ye. Sûretekî weke vê bênin. Ya 1500 sal e meydanên we dixwînê. Heke bira Muhammed ji cem xwe ev Quran gotibê, ê de wî jî weke wî însan in, dayî jî wî jî ştexalîke weke ştexaliya wî bênin. Çima we naniye? Fa'tu bi suretin min mislih. Û êwe û ne bi tenê. Wed'u şuheda wed'u min dûn men istata'tum min dûnillahi. Wed'u bakin men istata'tum wayê ku qeweta we pê dikeve min dûnillahi ji xeyrî Allah Teala hema qeweta we bi kê dikeve bakine wa jî În kuntum sadiqîn, heger hûn di vê dawa xwe de rast in, bakine wa bila arî we bikin, hûn hemû arî hev sûretekî weke sûretê vê Quranê ştexaliya ştexaliya vê Quranê ka bêjin, çêkin wî jî leb bênin ji xwe re. Elhamdülillah. Êdî Rabbê alemê dibê fein lem tef'elû we len tef'elû. Heger got nekin û ji xwe we len tef'elû hûn nikarin bikin jî, dibê naxwe fetteqû nara letî weqûdûha nnasu wel hîcare. Xwe muhafaze bikin ji wî agirê we ku got pêketiya wî, ardûyê wî, şewata wî însan û kevir in. Û îddet lil kafirîn ji bo kafira hatiye amadekirin. Xwe ji wî agirî muhafaze bikin. Piştî got nikarî ê naxwe xwe ji wî agirî biparêze. Yanî îmanê bi vê kîtabê bêne. Deqenet xwe ji wî agirî muhafaze bikin. Êdî qeweta wa çênebû. Nika nikarin bên. Bel kezzebû. Avana înkar kirin. Li vir û derewê qulibandin. Bîma lem yuhîtû bî ilmihî. Tişta ku ilmiyeta wa pê nîne, ilmê wê zetim nekirine, yanî ev Qur'ana ku ilmê wê zetim nekirine, înkar kirin. Ma destê wa de înkar kirin. Ji xwe re tefekur nekirin, ne ku ka me ji xwe re tefekur bikin, ji xwe re ders û îbret jê bistênin, guh lê nekirin. Û lemma ye'tîhim te'wîluhu û hê te'wîla tiştê tê de hê ji wan re nehatiye. Yanî dawiya van tehdîdê di Quranê de ev tehdîdê ku Allah Teala li kafira kirine hê dawiya van tehdîda nehatiye. Yanî ew tiştê ku Allah Teala wa pê tehdîd kiriye ew ezab hê ji wan re nehatiye. Yanî wê werê. Ha kezalîka ha weke van kafirê niha bêçila kafirê niha van ayetê Allah Teala vê kîtaba Allah Teala li vir û derewê diqulibênin Kezzebellezîne min qeblihim Van kafirê beriya wan jî ewan jî Resûlê xwe pêxemberê xwe ayetê Allah Teala li virê qulibandin. Wayê berê jî wilo kiribû. Fenzur de tu mêzine ya Muhammed keyfe kane aqîbetu zalimîn Aqûbet û dawiya zalima bû çi her ji xwe re nemêzine. Evan qewmê berê va kafirê berê zalimê ku ayetê me înkar kirine me çi anî serê wan? Herê ji xwe re li eserê wan mêzine qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd. Eserê wan hê jî li welatê wan xuya ne ha. Ew welatê ku qewmê Lût tê de çûye hilakê hê jî eserê wî xuya ne. Herê ji xwe li wê de îbret bistêne. Qewmê Lût pêxember got çi kiribû? Pîsîtiya ewila ku wa di dinyayê de derxistibû. Zilam û zilam pev re pîsîtî dikirin. Beriya wa ti kesî ew pîsîtî nekiribû. Niha jî ev dewletê niha û partî û orgûtê niha heta partiya kurmanca bi xwe ya hinek kurmanca ne ya hemû kurmanca. Ew bi xwe jî li vî tiştî xwedîtiyê derdikeve dibe ew jî tişekî qenc û baş e. Zilam û zilam kêfa wan jê re hatibe bila pîsîtiyê pev re bikin. Dibe ev jî heqek û mafek e. Yanî qûnekîtî ha. Allah Teala dibê ewil qewmê Lut pêxember ev pîsîtî derxist di dinyayê de yanî ev 5-6 hezar berê. Dibê me wa bire hilakê. Barana kevra me bi ser wa de şiyand. Me bajarê wa serobino kir û me ezabekî pîs me bi ser wa de şiyand. Hê jî eserê wa xuya ne. Ew însan bûne kevir. Hê jî ana ew welatê wa ku serobino bûye niha êdî kolin derxistine. Derke bikem li înternetê de di youtubê de wan însana wî welatî niha heykel meykelê wa derketine ku wilo însan bi wek kevir wê xuya bike. Hê jî îbret nagirin ya çine wa dira pîsîtiya xwe li wê dê dikin, fotoğrafa li wê dê dikişênin û pîsîtiya xwe dewam dikin. Îbret nagirin ji xwe re. Ên ya Muhammed va kafirê berê bê çi kiribû me çi anî serê wa em ê wilo ê ne serê kafirê niha jî. Mezene dibêje evana zalim in. Naxwe kesê ku ayetê me qebûl neke, qanûn û nîzam û şerîet û anayasa me qebûl neke, herê ew ji xwe re qanûn û nîzama çêke dibê ew zalim e. Ev jî zalim in. Zalimtî dibê qey hema got perê yekî ji yekî bistênê, tu malê yekî ji yekî bistênê dibê qey ev tenê zulm e. Belê ev jî zulm e. Lê zulma herî mezin got qanûnê Allah Teala tu red bikê, înkar bikê, tu li vir û derewê biqulbênê û tu li hember qanûn û nîzamê Allah Teala tu dijî wê qanûn û nîzama çêkê. Zulma herî mezin ev e. İnne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma mezin e. Wa minhum hinek ji van kafira heye men yu'minu bîhî ku îmanê pê tênin bi vê Quranê, bi vê kîtabê, bi pêxember, dînê Îslamê. Wa minhum hinek ji wan jî hene men la yu'minu ku îmanê nayênin ebeden. Qismek kafir hene înadî ne, înadî, eksê dikin. Ewan kafira bimirin, cehennemê bi çavê xwe bibînin û careke dî Allah Teala wa bişênê dinyayê wê dîsa li kafirtiya xwe dewam kin. Hinek kafir wilo ne yani. Medin Allah Teala tu kêjan ayetê dibekê behsa kafira dike. Ya wî dijmin e dibêjin ya dibê hema tu behsa kafira dike. Ya ez Quranê dixwînim. Serî heya binî ez Quranê dixwînim. Ez xwe sere naqevêzim. Bi çi di Quranê de hat ez wê dibêjim. Tu li kêjan ayetê dibekê, tu kêjan pelî, kîjan rêzê vekê behsa kafira dike. Yanî behsa mislimanan kê, behsa kafira kê, misliman hal û kafir hal û cihê mislimana ev e, cihê kafira ev e, cihê kafira cehneme ye. Daîm fi'lê kafira ji me re dibêje. Deqel em kafirê zemanê xwe pê nas bikin. Allah Teala behs dike. Ev aye, ev Quran hatiye du rêya şanî me bike. Îman û kufir. Ev kafir in, ev misliman in, ev cenetî ne, ev cehnemî ne. Ev heq e, ev batil e. Quran ji vê vê ne behsa tiştekî dî ye. Ha. Ve in kezzebûke ya Muhammed eger van kafira te li vir û derewê biqulbênin. Fequl ji wan re bêje lî emelî emelê min ji min re ye. Ve lekum emelûkum emelê min ji min re êwe ji we re. Yanî ez ê cezayê kirinê xwe bînim yanî mukafata wê bê min çi kiriya ez ê heqê wê bibînim we jî we çi kiribê hûn ê heqê ya xwe bînin yanî cezayê xwe hûn ê bînin. Her kes ji me wê gihê cezayê kirinê xwe. Cezayê qenciyê qenciya, cezayê xirabiyê xirabiya. Û xilas. Entum berîûne hûne bêrîne mîmma a'melu ji tiştê ku ez dikim. Yanî ji vê îmana ku min bi Allah Teala aniye û bi dînê wî îslamê aniye û kîtab û qanûna wî min qebûl kiriye. Hûn e ji vêya min e bêrîna wa ena berî hûn ez jî bêrî me mîma te'melûna ji vayê ku hûn dikin ez jî ji we bêrî me. Tebî ev ayet beriya ku Allah Teala emrê cîhadê bike ev ayet ji pêxember re hatibû. Allah Teala digoya Muhammed eleqa xwe bi wan newêne. Ew çiqa îşkencê jî li we bikin, zimandirêjaya we jî bikin bi xweşikatî ji we re bêje niha şûr, herbê, ware neke. Lê êdî peyra di dewra Medînê de wate ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Mekkê hicretî Medînê kir, êdî Allah Teala got êdî ware herbê bikin. Min izna we da. Ê ku zimandirêjaya we kirin, herba we kirin, îşkence li we kirin, hûn jî ware herbê bikin. Bêminetî ye. 13 sala Allah Teala li Mekkê ji Pêxember re digot sebir bike, wezîfa te gotine û sebir bike, sebir bike, sebir bike heta ku êdî Îşkence û îşkence 13 sal e îşkence îşkence Allah Teala îdî got derkevin got ji Mekkeyê derkevine hene Medînê. Got piştî eziyet li wan hate kirin û ji welatê xwe hûn hatin derxistin hûn kirin mecbûrî got hûn ji welatê we derkevin îdî hûn jî bi wan re cîhadê bikin. Ev ayet beriya zemanê cîhadê emir bike. Niha êdî kafirê got ziman dirêjayî û heqaretê li Îslamê bike û herba mislimanan bike çênabe em jê re behsênin. Em jî dibê ku em weke wî pêre bikin. Îro Ewropa, Amerîka, Îsraîl, NATO şerê misilmanan dikin, dibê ku misilman jî rabine ser xwe bi wan re şer bikin. Wekî ku bi herbê bi me re dikin em jî em ê bi herbê bi wan re bikin. Naxwe ew sîlaha çêkin û bi me re herbê bikin em behsênin. Ne wilo? Me Musliman ev sedsala zêdetir me dev ji herbê berdaye heta ku kafir ketine vî halî de li ser serê me mezin bûn dinya kirine gola xwînê qewet û ew sîlah hemû kirine destê xwe de ku me Muslimana me cîhad kiribana qewet wê ne destê wa de bana wê qewet destê me Muslimana de bana Muslimana nedişt zulm dinyayê çêbê wê dinyayê de edalet pêk anîbana. Ev dewletên niha rojhilatê navîn jî ew jî xulamokê wan in. Evan dewletê kafira vê herba got dikin bi bi çi dikin wê werin. NATO di bin destê wa de ye. Ev dewlet hemû xulamê wan in, bin NATOa wa de ne. Hewalaniyê xwe, filanê xwe, bêvanê xwe ji wa re divekin. Û wilo ma Amerîka karîbû ji ha ji wê dê werê li Iraqê bomba bibarênê? Na. Amerîka karîbû werê li Afganistanê bomba bibarênê? Na. Amerîka hat li vê dirê li Edene li Încillikê li Qeterê li Siûdî a ji te re bêjim li Urdunê Cezayirê teyarê xwe gemiyê xwe anîne lîmanê wa xulamokê wa bûn eskerê xwe jî şiyandin alî wa 70 sal berê li Qorayê Heta ne Xelîliyê me bi xwe çûne Qorayê. Qorayê kê kir? Amerîka li Qorayê xist, her du jî dil dewdê kafira bûn. Amerîka bi Qorayê karîbû, Amerîka çû lê xist, atom jî avête wê dirê. Hêdî hê jî însanê wir seqet ji ber wê tesîra atomê seqet çêdibin. Rabû Amerîka va kire Tirkî got heydê tu di NATOa min de yî got eskerê xwe bişêne alî min. Got ez li Qorayê dixim tu mecbûr î bişênî. Mecbûr e bişênê. Ji binê NATOa wê derkeva. Tu çima dikeve bin natwa kafira de? Ha ji vê dirê miletê me şiyandin, ha şiyandine Qorayê di ber Amerîka de dane kuştin. Di ber Iraqê de dane kuştin, di ber Afganistanê de dane kuştin, di ber Libyayê de dane kuştin. Libya xira kirin. Afganistan xira kirin, Iraqê xira kirin, Sûrî xira kirin. Bi kê? Xira kirin. Bi kê? Xira kirin. Bi kê? Ya Muhammed ma Ya Muhammed ma Muhammed ma yê golê fehm bik. Ya Muhammed vayê kir tu nikarê deng bibê wa. Ev e weke keran e. Tê tiştekî ku ne li hesabê min hobê min xwe li kerîtî didênê. Welew kanu la yaqilun. Yani yê ker bê û aqilê xwe neşixulêne ya Muhammed ma tê pê bidê fêhmkirin. Tê pê bidê sehkirin. Na tu nikarê pê bidê sehkirin. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.